Kurê Dawud. Çima gotin kurê Dawud? Leano Mesîh ji neslê Dawud hatiye. Mesîh padşah e, Mesîh kurê Xudan e, Mesîh kurê mirovan e, Mesîh pêxember e, Mesîh her tiştek e. Mesîh Xwedê ye, Xwedê di wî de bû bi me re kar dikir. Ev Mesîh e li gorî pirtûka pîroz Încîlê. Çaxa Îsa gihîşt malê, mirovên kwîr hatin ba wî, hingî Îsa ji wan pirsî, piştî Mesîh gihîşt mal, mirovên kwîr hatin ba wî û Mesîh jî ji wan pirsî, got, Hûn bawer dikin ku ez dikarim vê bikim? Çi bike, mucîze bi wan re bike. Mesîh ji wan pirsî ku hûn bawer dikin û ez dikarim vê bikim? Kuran çi lê vegerand? Kuran lê vegerand û gotin, Erê ya Xudan. Wateyê ya Xudan yanî bi zimanê erebî dibêjin Reb ew Seyid wisa. Em bê em bêjin Xudanê malê. Xudanê malê kî ye? Bavê te ye. Wisa. Yan jî îza tu bi tenê malbata te heye, te malbat çêkiriye, fe tu ye. Zilam ew Xudanê malê ye. Erê, dûra jî hingî Îsa destê xwe deyna ser çavên wan û got, û dûra jî piştî wan yanî bawer kir û Mesîh kanê vê yekê bike, Mesîh destê xwe dîna ser çavên wan, destê xwe dîna ser çavên wan û got, Bila li gor baweriya we ji we re be. Li gorî baweriya wan da wan, ne li wan rê wiha ji we re. Mesîh destpêkê pirs kir, Wîn bawer dikin lê wîn bawer nakin? Wan jî rehme ji Mesîh xwest û dû re jî Mesîh got, Bila li gor baweriya we ji we re be. Wisa. Û çavên wan çavên wan vebûn. Dû re jî mucîze çêbû. Mesîh wî destê xwe deyna ser û wî bi wan re got Mila li gorî baweriya we ji we re be. Mesîh gî bi peyva Mesîh, gî bi destê Mesîh. Ne eno Mesîh bana Xwedê kir û ku were mucîze çêke ya tiştekî wisa na. Li gorî axaftina Mesîh, li gorî karê Mesîh kir, çavên wan vebûn, ew kor bûn. Wan di ciyana xwe tev de bi çavêt xwe mirov nedîbûn, kor bûn. Lê çavê wan jî vebûn. Ev gelek tiştekî qenc e û mirovê di kur di nav gelê me Kurd de û di hemû gelan de werin baweriya xwe bi Mesîh bikin, ji Mesîh bixwazin û Mesîh ê li gorî baweriyê we bi we dê. Weke li vir got, Bila li gor baweriya we ji we re be. Wisa. Dû re jî erê û.